24 roj in 15 koçberên xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê di navbera Cezayîr û Îspanya de wenda bûne. Malbatên wan bi riya Rûdawê bang li rêkxistinên mirovî dikin ku karekî bikin ji bo ku çarenivîsa zarokên wan were eşkerekirin. Roja çarşema derbasbûyî 15 koçberên ji xelkê Rojavayê Kurdistanê 14 ji wan ji Kobanê ne û yê din jî ji Efrînê ye ji bajarê Wehran yê Cezayirê bi belemekê berê xwe dabûne Îspanya bi rê ketibûn piştî 20 xulekan ji derketina wan pêwendî bi wan re qut bûye û heta niha jî Tiştekî kesek li ser wan nizane. Birayê yekî ji wan ji Rûdawê re got, wan 15 kesan bi riya belemê xwestine biçin Îspanya ji bo ku ji wir biçin Almanya. Şofêrê belemê jî dibêje xelkê Cezayirê bûye. Cotmeha sala derbasbûyî du belemên koçberên Rojavayê Kurdistanê di navbera Wehran û Îspanya de bin av bûbûn, tê de 18 welatiyên Rojava ku pirraniya wan xelkê Kobanê bûn canê xwe ji dest dabûn. Bavê yekî ji wan navê kurê wî Aras e, nameya kurê xwe ji min re şandiye, roja çarşemê şandiye, dibêje em niha derdikevin, yanî saet heftê sibê zû derketine gotiye wê niha înternet qut bibe, ev nameya wî ye, belkî nizanim. Dikarî Zerdeşt nîşan bidî eger îmkan hebe yanî. Baş e ecele nakim. Ev bavê wî me re kete pêwendiyê. Ev kamîre. Baş. Binêrin tenê. Muşkile tune. Ev ev dibêje ew diyaloga di navbera wî Aras û bavê wî de ye. Cara dawiyê name jê re şandiye dibêje em bi rê ketin û wê niha Înternet qut bibe û ji wê demê ve bav dibêje xebera min ji kurê min tune ye. Ehmed Mihemed Elî birayê koçberekî ye ku di navbera Cezayir û Îspanyayê de wenda bûye, ji Almanyayê ji bajarê Dortmund li gel min e. Ehmed bi xêr hatî. Cara herî dawiyê, cara herî dawiyê hûn kengî, tu kengî bi birayê xwe re axifî û we çi xeber ji wan girt yan na? Walla kak Dilbixwîn roja çarşemê işte xeberê me jî hebû ino kê derkevin saet 5 saet ji 55 deqêkê bi rê ketin vîdeo ji me re şandin sewt ji me re şandin em bi rê ketin bi rê min sewtek şand dibê em 15 şexs in teve 15 şexs Kurdê Rojava ne û şofêr şofêr yekî Cezayirî ye. Bo vîdeo hane ji me re hatî me dîn heya rib saetekê 20 deqan internetê wana kulliyen hate girtin. Ne internet heye ne mukaleme heye. Aha. Ji roja çarşemê de heta niha hîn ti deng tune ye. Me hawil kir. Deng ji kesekî tune Ehmed. Yanî ew ê ku van re bûn, mesela ew ê ku li Cezayirê bûn, cihê ku ji Wehranê bi rê ketibûn. Li wê derê kesekî ku hûn bara bikevin pêwendî bizanibin çi hatiye serê wan? Hene, pismamê me li wir hene, merê me li wê derkê hene, ewna jî ti xeberî xwe jê tune. Ji ewna li wa hêlê çiqas hewil dikine, pirs dikine tiştek bêli tune. Li vê derê Xefer Sewahilî Îspanî çend zewreq înqaz kiribûn, hatibûn kesî me tê de tune. Li vê derê şebabê me cinsî Îspanî wê re hene, pismamê min merî me hewl kirin bi polîsê Îspanî re şûrê bikin ji wan fehm bikin ku vaye li cem wan e lê na. Polîsê Îspanî gotin got em nikan ti melûmî wedin ilim terîqê hane ku birakî şexsî hanî va şebabê bi me re lazim e birak ji wana here cem polîsan çi dewletê Ewropî be terîqê polîsa re teqrîrekê ji me re bişînin va hawî em karin xeberê bi wedin. Duhunî ez çûm vê derê cem polîsan min wan re got îsbatî û nifûs û ew ê bi rê xwe min gît danê Min got te çîrokeke wanî çêbê çar roj bûne ti xeber ser kesî tune. Gotin ku em ê tê de bişixulin. Dilê me rû nenişt va sibê dîsa min rabû min telefonê kir, telefonê polîsan kir. Min got te çi were çêbû tiştekî ne çênebû got me teqrîre we çêkirî me teqrîre we terîqê faksê re me şandî cem hikûmeta Îspanya. Got. Mişkile çi ye? Ji ber em niha ketin etlê. Li Ewropa niha hîro etla ye û siba etla ye. Got heta roja sêşemê tiştekî bêli tune ye. Ku ji xeber ji Îspanya were roja sêşemê û pê re ye. Belê. Xeber bide. Cezayirê çi dibêjin? Ê li Cezayirê çi dibêjin ser vê bûyerê? Ê Cezayir birakî min heye cinsî Cezayirî wî re ye ew xort gundî din hewl dikine pê dikevin mexfer darine mexfere her mexferek wan dişînê ciyakî em nizan ku li cem wana ye ji xwe nabêjin lê ji xwe ino ne li cem wana ne. Baş e Ehmed birayê te çend çiqas bû çend meh bûn çend sal bûn hefte bûn li Cezayirê bû? Birê min ji mî ji de teqrîben ketibê 10 sal bû li Cezayir. Aha. Na birayê te yê ku ketiye Belemê. Erê ew ya ji mî ji Ew jî ji mêj de li wir e. Erê ew jî ji mêj de li wir e. Bêhtirî 10 sal in li wê derê ye. Qaçaxcî Kurd bûne, Ereb bûne, Cezayirî bûne, kî bûne yên ku ew birine? Qaçaxcî dostekî wana ye elesas bi hevdu re bûne biraya em bi kobankî vê bûne biraya. Erê erê erê. Teqrîben salek bûne bi hevdu re wê re wê re dibên Ehmed Ehmed Idlibî. Kurdekî ji Idlibê Ereb e. Ew ya teamlî wî bi muheribînê Cezayir re heye. Pere dayîne cem şexs şexs talet em bi erebî dibên. Berê. Elmuhim roja çarşemê ku derketin heya roja roja pêncşemê heya nîvro Ehmed Idlibî sewtê dişîne ji şebabê me Cezayir re ew şexs talet re sewtê dişîne dibê şebab gihîştine İspanya. Şebabê me xwe bistîne. Şebabê me dibêjin dibê heya em dengê xortê xwe şebabê xwe em ji İspanya nebîstin ti pere tune. Ê baş e ew Idlibî niha li ku derê ye? Ew ê ji Idlibê ew qaçaxcî. Idlibî se roja pêncşemê der dora nîvro berê em bêjin sewabqê xwe hene bi cemaeteke Cezayirî re muheribîna re pir milet derbas kirî û perê wana xwarine dibêjin 110,000 dolar xwariye. Roja pêncşemê ew cemaeta hane Cezayirî hicûmî kirî ew ya ji mal riviyaye telefonê xwe ji xwe bîr kirî roja pêncşemê de tiştekî xwe yî bêli tune. Aha ew jî wendaye yanî. Ew jî wendaye. Her yekî çiqas pere dabû qaçaxciyan? Li gora agadarî. Tiştekî muheded tune mavîna 6000 dolar û 8000 dolar de mişekel. Ehmed da çend deqan mesela niha ji min re bavekî vê derê Hewlêrê dimîne ji min re diyaloga di navbera xwe û kurê xwe de şandiye sûretê wî ji me re şandine wêneyên wî dibêje dema ku belem bi rê ketiye 10 deqe 15 deqe ne kurê wî gotî êdî em bi rê ketin û wê niha înternet qut bibe. Piştî ku birayê te got em bi rê ketin çiqas çend deqeyan pişt re êdî pêwendî bi wan re nema? Der dora 20 deqan û axir zuhur ser WhatsApp mukaleme em lê dixin tune. Baş e. Telefonên kesekî dernakeve ji wan yan tenê telefona birayê te dernakeve? Telefona kesekî dernakeve ji ber xortê tê de pênc xort ji gundê min in, ji Til Xezalê pismamê min in, merê min in. Telefona kesî lê nakeve bes ku em lê dixin komputerê ceza red dike no tê de bêli dike yani no komputerê ceza red dike ji ber vî hawî em dibên di erdê ceza dane bes telefona birê min yekcar min lê dixist komputerê Fransî red dikir. Ez nizanim. Yani telefon vek baş fêm bikim. Dema ku hûn telefon dikin telefon vekiriye û cewabê nadin otomatîk bersivê dide? Na telefon girtiye. Girtiye telefon. Dibêjin dibê got reqema girtiye. Ti pêwendiyê we bi kesekî din re jî hebû ji xeynî birayê te yên ku pê re çûbûn? Telefonê kesekî din li cem te heye? Na bes ino pismamê min hene em hedek li ciyakî em hawil dikin û ti netîce tune. Da hêvî dikim selametî bigihên İspanya û xwe bigihînin Almanya. Tiştekî din tu bêjî heye Ehmed? Kek Dilbixwîn xwesteka min û xwesteka va miletê dor min merê min ê hane ku dilê xwe dişewitin êşega xwe aşkere bû ino ti çare ti hel tune ye. Em dixwazin dengê xwe belkî dengê me bi terîqa Rûdawê re bigê hikûmeta Îspanya ew hikûmeta Cezayir ino tiştekî belkî ino memsekekekî ew hilekî ew. Dengek elmuhim ji va şewabê me derkeve ku dilê me, dilê miletê me, dilê pîr û kalê me rûnê eno ku va şewabê me sax be. Belê gelekî spas. Ehmed Mihemed Elî birayê koçberekî ku di navbera Cezayîr û Îspanya de wenda bûye ji Dortmunda Almanya. Gelekî spas.